Bismillahirrahmanirrahim. Ji pêxemberê ummetê heyata pêxember aleyhissalatu vesselam jiyana wî em dixwînin. Em gihana dewra Medînê. Me got ewil bingehê dewleta Îslamê yê ewil avakirina mizgeftê bû, ne nû? Belê seyda. Heya ku mizgeft ava nebûbû, heme li ku dirê bûbane wextên mêjê li wê dirê mêja xwe dikirin. Lê ku piştî mizgeft ava bû, êdî mêja xwe li mizgeftê dikirin. Êdî ka ji bo li mêjê em ê çilo xelkê pê agahdar bikin, em ê çilo xebera we pê bixin ku va bo çaxê mêjê. Êdî behsa bang, azan çilo derketê wê bêjin. Banga nimêjê. Piştî avakirina mizgeftê, mislimanan bi pêxember re bi cemaet nimêj dikirin. Ji bona vê lazim bû ku wextê nimêjê misliman werine şiyarkirin da ku nimêja bi cemaet li hinekan derbas nebe. Misliman bi hev meşweret kirin ka wê çawa bikin. Em çilo pev Em hevdu xeberdar bikin, xebera hevdu ji nimêjê çêkin. Hineka gotin, em ê wextê nimêjan alayekî yanî beyreq, ala beyreqekê li ser banê. Pêxemberê me gotiye. Yanî eynî azan e ya diya sibê de eselatu xeyr min new em lê zêde dikin. Naxwe ji hingî ve ev banga ku niha tê xwendin ev weke şîar û semboleke dînê Îslamê ye. Yanî nîşan û beyreqeke dînê Îslamê ye û wê heta qiyametê jî ev bê û orjînala wê jî ev e bi erebî ya. Got bê ka em ê bi kurmancî bêjin.